Hesab bikin ji xwe re, meselen 12 salan, 16 salan, 14 salan dixwînî, dîplomayekê bi dest xwe ve tînî, koçber dibî, mala te xerab dibe, dîplomayên xwe, şehadeyên xwe yên sefa nehan, bekelorya, zanîngehê hemû li pey xwe dihêlî, koçber dibî ji mal derdikevî. Mal wêran dibe, agir bi malê dikeve û hemû tiştê ku di wê malê de hebûne jî dişewitin. Ev çarenivîsa qedera beşekî ji xelkê me ye li Rojavayê Kurdistanê, bi taybetî li bajarê Serêkanî. Binêrin, endeziyarekî balafiran ku bi xwe xelkê Serêkanî ye, li Zaxo çi dike hûn dibînin? Hûn ê bibînin, ava sûsê difiroşe. Ez ê di dawiya vê bultenê de ji we re behsa çîroka wî ciwanê Kurd bikim. Kî ye? Azad Şamî ye. 10 sal in li bajarê Zaxo dimîne. Azad berî 4 salan mala wî şewitîbû. Hemû belgeyên wî şewitîbûn. Tiştek pê re nemabû, tiştek jê re nemabû. Tenê dikaribû canê xwe, ruhê xwe û ruh û canê zarokên xwe rizgar bike. Ew derçûyê beşê firokevaniyê ye li Şamê, endezyarê gihandinê ye. Karê wî ew e ku her balafirek dema bigihê balafirxaneyê zanyariyan li ser kom bike, kontrol bike, binêre ev balafir dikare bifire yan na. Yanî gelek girîng e karê wî. Lê mixabin çi dike niha li bazara bajarê Zaxo ava sûsê difiroşe. Sûs belkî gelek ji we nizanibin sûs zanî çi ye? Bi rastî Kurdên me li Başûrê Kurdistanê kontrol kes zanin sûs çi ye? Ava sûsê. Vexwarine ava li vê derê çêbûye. Ava sûsê heye, temirhendî heye. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dema ku hatine vir, hatine Başûrê Kurdistanê ew kultûr bi xwe re anîn. Bibînin Azad ji Rûdawê re çawa behsa karê xwe û firotina ava sûsê dike. Ev îcazanî ya siwaqe. Azad xelkê Serêkaniyê ye li Rojavayê Kurdistanê. Ma deftera xidmê ye. Mayê 10 sala ye bo peydakirina debara jiyana xwe hatiye Zaxo. Bekaloryayê ev şehada wê ye. Neçûye di nava çi kempan de. El-Qiyade el-Amme lil-Ceyş wal-Quwat. Derçûyê Akademiya Serbaziye beşê Têl û Bê Têl ya firokewanî li Dîmeşqê li sala 2008ê. Taybetmendiya wî ew e demê firokek dihête di nava axa welatî de zanyariyan li ser wê firokê dete bingehê xwe. Berî 4 salan mala wî sot, tenê şiya riha xwe û zarokên xwe qurtal biker. Tiştê xwe hemî. Hemî belgenamên fermî jî sotin, tenê kopiya êkê li dev maye. Ev Ez sala 2005 ez ketim merhela serbaziyê de. Me xidma xwe kir li bajarê Kiswê di ixtisasê silkî lasilkî ixtisasê mexsemê. Piştî wê ez neqilî merhela di duwê li Cebel Şêx di merseda Sûrî a istixbarat li hidûdê Libnan. Me piştî wê na jî ew xilas kir ez hatim Himsê. Li Himsê jî me em elimîn perwerda a kûda bixeyrînin. Kûdê silkî û lasilkî ê di orta metara de û teyaranê herbî û medenî. Barûdoxê jiyana wî welê kiriye dîrî taybetmendiya xwe ya xwendinê dest bi karekê dî biket. Rihên dara mêkîkê ne, hîr kirîn. Hûn zanibin ji ber ku sûs hemî ne wek yek e. Bi şêwazeke taybet serederiyê digel diket. Tenê sêtira te ser ava te hebe, te şolê xwe dirustayî jî. Sê qonaxan kar li ser diket. Heta ku ava sûsê jê dirust biket. Berê weko van bigihan merhela domayîkê ji bo me sûsa xwe xilas kir bi cî anî em ê herin sûsa xwe misîkê bifiroşin. Ji bo ciyana xwe û zarokê xwe bi kedek helal bi xweydana xwe rast e şixulê min sûsçî û hendese dûrî yek gelek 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 yek hendese bi û îro ro hendesa îtisalat here şixulê ava sûsê bike di bin tava havînê heraret 50 îro ro gelek dûr e ferq e. Elhamdulillah em ê xwe cihana xwe birêve bibin ji xweydana xwe, ji keda xwe û xwe ne mihtacî kesî bikin. Xatira xwe ji zarokên xwe dixwazît. Dest bi karê xwe diket. Bê hizirkirin di rabirdûyê xwe de û xwendina xwe. Şêwazekê taybet. Ava Sûsê di nava bazarê Zaxo de difiroşî. Li gor gotina wî ji neçarî hej karê xwe diket. Û vî barê giran heldikirît. Di nava Zaxo de mawê heşt sala ye Azadê Sûsçî Sûsê difiroşîtin. Navûdengiyeke mezin bi xwe peyda kiriye. Bi axiftinên xwe yên serencrakêş di nava bazarî de û li ser sosyal medyayê. Huner Reşîd, Rûdaw, Zaxo. Hevalên min yên stûdyo ne ji wan re dibêjin binêrin ava Sûsê ew e, Temirhindî ew e. Gelekan ji wan venexwarine. Prodûserê min Sebah Mîranî sibê hatî televîzyonê ava Sûsê ji Karzan û ji Yazê. Baş e. Ez biçim Zaxo, ez ê Azad ziyaret bikim biçim serdana wî bêhtir ez ê bizanibim ka rewşa wî çi ye. Spas we temaşe kir mala we ava. Xatirê.